Bismillahirrahmanirrahim. Têgotin di zamanê Silêman pêxember de ji aliyê mirovekê bi cilê derwêşan perên çivîkekî hat şikandin. Silêman pêxember ji çûkê re got, tu çima nefiriyayî û te xwe xilas nekir? Çivîk got, pêxemberê Xwedê cilên derwêşan li ser bûn. Ji ber vê yekê ez nefiriyam. Min ji xwe re got, ji xwe ehlê Xwedê ye, zirar nade tu candaran. Piştî vê bersivê Silêman pêxember qerara qisasê da. Çivîk îtiraz kir û got, milên wî bêbavî neşkênin. Tenê cilên derwêşan jê derxin û nehêlin careka din li xwe bike bes e. Lewra bi van lîbasan evdên Xwedê dixapîne. Belê, ehlên Xwedê û dîndarên ji dil bi xeletî netê de zirar nadin tu candarî. Lê mixabin zehf mirovên xirab kiswê ehlê dîn ji xwe re dixin mertal. Dîn ji bo pêdivî û berjewendiyên xwe bikartînin. Misilman û bawermendan tohmetê de dihêlin. Evên ha ji kafir û müşrîkan zeftir zirar din rêya Xwedê. Hinek neyarên dîn jî van kesan ji bo êrîşa Îslamê û dîndaran dixin hincet. Dema mirov şîretek li wan bike dibêjin tu nabînî filan sofî û hacî karên çi qas xirab dikin. Lê ew bi xwe jî dizanin xwe dixapînin. Lewra İslam heq û heqîqet e. Wek tavê rastî û xweşiya wî tê xuyan. Bi tu awayî nayê tefandin. Eva ji hezar salî zêdetir e mirovan gazî bal tewhîd, îbadet, ehlaqên xweş, edalet û wekeviyet ke. Yê ji dil bi niyeteka qenc dînê Îslamê lêkolîn bike, ê vê heqîqetê bi çavên xwe bibîne.